Jî xêra Hele hele na va hûnê hemû ew ê bêjin min ew ê hûnê qetê hûnê xira kin. Belê belê hûnê ji destê ev du kişênin. Hele niha nû gomane tenê çêkin. Hûnê ser perçin. Hûnê ser perçin. Ya Allah. Hêdî cûm weşana zindî me vekiriye. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana gelê xuşk û birayên hêja. Çê nabe. Tamam piştra. Erê erê. Gelê temaşevana gelê xuşk û birayên hêja. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêra xwe parve bikin. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Heta pirsê we çê bin em ê çend ayeta em ê bêjin. Ka vî hevalên qemera wî qebûl bikin. Belê kerem ke tu bi xêr hatî. Belê kerem kan. Heval. Çima naştexlîn? Belê. Em kesî nayên. Dîsa Rabbê alemê di suretê Nehl ayeta 72 de dibêje Wallahu ceale lekum min enfusikum ezwacan Xwedê Teala ji we re ji nefsa we jin xuliqandine û ji wa jinê we jî zarok û nevî çêkirine. Û tişta paqij û temîz kiriye rizqê we. Efe bil batilî yu'mînûne we bi ni'metillahî hum yekfurûn. Ma bi tişta batil îman û baweriyê tênin û bi ni'metê Allah Teala jî kafir dibin, înkar dikin. Yanî mezena evan însana zehfê wa tişta batil, qanûnê beşerî qebûl dikin û yê Xwedê Teala înkar dikin. Qanûna Allah Teala Nîmeta wî ya mezin ku pêxember ji me re şandiye û dînê îslamê û Quran û anayasa şerîetê jî şerîeta xwe ji me re şandiye ev ê çi dikin? Vê red dikin, vê înkar dikin. Belê, naxwe tişta heq ya ku ji cem Allah Teala ya. Tişta ku ne ji cem Allah Teala bê hemû batil e û pûç e. Ev qanûnê beşerî, qanûnê ku însan çê dikin evane hemû qanûnê batil û pûç in. Ziddî qanûna Allah Teala dibê ku qanûn newê çêkirin. Dîsa Pêxember Aleyhissalatu vesselam dibê dinya pertalek e. Ku ho îşê xwe pê derbas bikê û ez ji te re bêjim Qencê pertalê dinyayê jî pîreka salih e. Metaê dinyayê pertalê metaê dinyayê ya qenc Ew e ku pîreka salih ji Xwedê tirs bê. Belê hevalekî gotiya ma tu li kû de yî em ê êne ziyaretiya we ser sera ser çava ehlen we sehlen em li gundê Xelîlayê Kerboranê me. Yekê gotiye ma ma borsa heram e an ne. Bi Xwedê borsa ne tiştekî baş e ama me xwe jê dûr bikê. Erê. Aleyküm selam. Xwedê ji te razî bê. Efe bil batilî yu'mînûne we bi ni'metillâhi yekfurûn. Ma bi batilî îman û baweriyê tênin û bi ni'metê Xwedê jî dibine kafir. Lê ma xewa nîvro sunete an na. Ya ku xewa te werê raze yanî. Xewa te newê neraza. Baş e Xwedê ji te razî bê. Nexêr ne sunete yanî. Ya ew Belê. Divê ma pîreka bi hemle rojî negirê ma çê dibe yan çê nabe. Belê pîreka ku bi hemle bê yan şîr bidê zaroka xwe karê rojî negirê. Bê ez rojî nagirim tişt nabe yanî. Feto jê re heye ku rojî negirê. Piştre wê qeza bike û kefaretê xwe jî bidê. Belê kesê ku qanûna Allah Teala. qebûl neke û ziddê qanûna Allah Teala heqê qanûnçêkirinê ji xwe re bibîne, bê em ê qanûn û nîzamna ziddê qanûna Xwedê derxin, ewana dibine kafir. Belê kerem ka. Belê. Ya TikTok ma helal an haram e yekî bi erebî nivîsandiye bi nivîsa erebî bi zimanê kurdî ana ti tişta qenc û baş tê de bikê helal e lê ti tişta haram û guneh tê de çê bikê guneh e yanî ew dibênê li ser ka ti çilo dişixulînî. Kan vî hevalî. Kanê İnternet zayıf. Merhaba ser çava ehlen ve sehlen heval qemer ez mere şandiye xwedê interneta me zayıf em nikan kesî qebûl bikin. İnternet zayıf heval qusurê nemêsênin. Belê gelê temaşevan bi xêra xwe me taqîb bikin me bişopênin. Em li benda we ne. Rabbê alemê dibêje çi? Sûretê Tewbe ayeta 71ê dibê wel mu'mînûne wel mu'mînat Zilamê bawermend û pîrekê bawermend Ba'dhum ewliyau ba'zin Hin ji wa dost û weliyê hev in. Îdî çawa serok û dostê hev in? Ye'murûne bil ma'rûfî we yenhewne anil munker Emrê hevdu bi qenciyê dikin û men'a hevdu ji xirabiyê dikin. Yanî zilam û pîrekê bawermend divê ku emrê hevdu bi qenciyê bikin û men'a hevdu ji tiştê xirab bikin. Û li mêja xwe dikin we yuqîmûne selate we yûtûne zekat. Li mêja xwe dikin û zekata xwe didin. We yutî'ûne Allah we Resûlû û îtaata Xuda û Resûlê wî dikin. Haûlaîke seyerhemûhumullah. Ha vanê wilo Xwe Teala rehma xwe li wa dike. Innallah ezîzun hekîm. Muheqeq Xwe Teala yê ezîz û hekîm e. Belê. Belê şeva beraetê heye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê pazdehê Şabanê behsa xêra wê dike. Lê navê wê beraet îdî alimê Îslamê vê dawiyê peyre îdî Mislimana ji xwe re nav ev nav lê daniye. Yanî pêxemberê me ev nav lê nekiriye. Belê. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê hûn nakevine cennetê de heta ku hûn îmanê newênin û naçine cennetê. Şertê ewil ji cennetê ne dibê ku îman û baweriya bi Allah Teala bi kitaba Xwedê bi pêxemberê Xwedê bi roja qiyametê hebe. Û heta ku hûn hej hevdû nekin jî îmana we çênabe. Ma tiştekî ji we re bêjim gava hûn wî tiştî bikin hûn ê hej hevdû bikin. Belê, got di nav hev de silafê bela bikin, selamê lev bikin, ama bê Esselamu aleykum. Esselamu, selama İslamê divê ku bê Esselamu aleykum. Ne bê selam. Selam çi ye? Bê Esselamu aleykum. Belê. Belê gelî temaşevana dîsa sûretê İsra ayeta heftê Ve weleqet kerremna benî Adema Muhakkak zarwê Adem me pîroz kirina ve hemelnahu fil berrî vel behrî me li bejê û behrê me wa hilgirt ve rezeqnahu minet teyyibatî û me çiqa tiştê paqij me kire rizqê wana Ve fezzalnahum ala kesîrin mimmen xelaqna tefzîlen û me wa ser hemû mexlûqatê xwe re me girt. Belê, aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Erê. Ya xewa biro kîjan saetê sunet a. Ayra mesela li welatê Erebîstanê ji bo ku germ bû ana hê jî ereb wilo hewce dike li welatê wana germ a mecbûr in îsrahetekê ji xwe re bikin. Yani li welatê me yanî tu ne mecbûrî vî tiştî bikî. Li gorî her welatî ev diguhere yanî. Yani ev ne ji sunetîtiyê ye. Belê xortê Amedê gotiye selamu aleykum aleykum selam hatiye keyf û halê te çawa ye Xwedê ji te razî bê. Dibê dibê hema fikrê min ser tiştê pîs e ma çi bikim? Tê çi bikî? Bi zikrê Allah Teala ve xwe meşgul bike. Tişta qenc û baş ve ku tu meşgul bê xwe bi zikrê Xwedê ve xwe meşgul bike înşallah. Êdî ev tişt wê ji destê te hene. Ji ser aqilê te çin. Kum hop qenciyê ve ne meşgul bê. Kum hop qenciyê ve meşgul nebe. Aqilê me herê ser tiştê xirab. Anê. Kavê derî bigire. Betun. Derî bigire. Navê çi ya? Betun. Betun. Naxwe. Gelê temaşevana xewa piştî esrê ne baş e. Piştî esrê ne baş e. Belê. Xewa piştî esrê zerar e. Belê. Ser çava ehlen we sehlen ev hevaleke dibêje dibê bavê min te nas dike ser çava ehlen we sehlen silafa ji we teva li dişênim. Merhaba Seydayê min. Merhaba ser çava ehlen we sehlen. Kat çawa? Baş in canê sabi hûn çawan in? Sabi rahmetê bavê te. Baş E, te jî- çok şükür. Ev kîjan bajar e? Ev çi gund e? Çi bajar e? Ev bajar bajarê Kapadokyayê Nevşehirê. Ha, Kapadokya, Nevşehir. Erê. Rast e, wele rast e. Erê, erê, ser çavar e, ehlen we sehlen. Demeşe. Hingî te xêr e tu li wa de çi îşî dikî? Min got te xêr e tu çi îşî li wa de dikî? Wele em hatin ji xwe gerê. Ha, min çûne gezmaxê. Erê wele Ê de baş e. Ê de baş e. Tu ji ku de yî? Ez ji Kızıltepe me. Ser çava ehlen we sehlen ez jî ji Kerboranê Xelîlayê me. He ser çavê min xalo. Ehlen we sehlen mit selamî Erê aleyhi. wala. Ehlen we sehlen. Ka derî bigira. Şeyma. Belê. Erê Derî wele bigira. xalo. Welatekî xerîb welatekî xweş vira. Erê wala em tê re derbas bûne me jî me dît. Em em lê nesekinîn lê em tê re derbas bûn. Germ e xweş e wela xalo. Erê wala de ka min got pirsê te hene pirsna bike pirs. Pirsê te yî dînî hebin. Pirs ez çi bikim xalo Xwedê Teala nefsa însana xistî kî dewî? Ê? Min got nefsa ne nefsa însana di kî de de yê nefs. Ez wê dê nizanim. Ez wê dê nizanim wala. Di ku dê bê ez nizanim. Lê Ez zanim. ha Ez wê zanim. Erê. Kadri Wekî din ez çi bêjim xalo? Min got. Ha xalo. Ka ana mêvanê min e gotên, mêvanê min e gotêne ser TikTokê weke te ê gotêne weşana zindî. Hema kî werê ez pirsekê ji wa dikim pirsa min jî hemû yek a. Ez ê ma kelîma şehadetê ji me re bêjin mana wê ji me re bêjin çi ya? Wallah xalo Tu kare xêra xwe ke. Ka kelîma şehadetê ji min re bêje û wazê mana wê ji te re bêjim. Hûn ê kuro. Xalo. Ê. Fatihê bixwînim. No no kelîma şehadetê kelîma şehadetê. Ew çi xalo me bielimîne em nizan tiştê welê. Kelîma şehadetê te nebîştiyam. Hı. Kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Te bîştiye, te bîştibû. Erê ya ma çav nebîstî xalo. Deka naxwa, deka bêje, ka ji me re bêje, bêje, bê eşhedû. Eşhedû en la Bi tu ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Tamam, aferin. Mana wê çi ye? Tu mana wê jî zanî? Na, manaya nizanim wala. Tamam, ez ê mana wê ji te re bêjim. Tamam, ez ê mana wê ji te re bêjim. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlah nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye, pêxemberê wî ye. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlah nînin, yanî ji Allah pê ve taet û îbadet ji tu kesî dî re nayê kirin. Ji Allah pê ve heqê qanûnçêkirê ji tu kesî dî re nîne. Kes nikare zidî qanûna Xwedê Teala qanûna çêkê. Kî zidî qanûna Allah Teala qanûna çêkê ew dibe îlah. Ew îlahekî sixte ye. Divê ku em wî îlahî red bikin û em înkar bikin. Haydî mana la îlaha ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Îlahekî bi tenê heq heye ku Allah e. Yanî heqê qanûnçêkirinê, heqê serbestkirina tişna û yasaqkirina tişna ev heq ji Allah Teala tenê lê ne ji ti kesî dî re ye. Belê. Wa Zeynebê moderatora me ser çavan hatî ehlen we sehlen. Saeta te xweş xalo. Saeta te xweş. Ne mutlu ji te re. Tu Hûn ê ji te insana razî bin. Tu me taqîb dike înşallah tu me taqîb bikê baş e. Erê ya taqîb dikim. Tu jî min taqîb dikim a? Na. Wela zanê ez mala tenê taqîb dikim. Yanî êgo mala bin ez malaya taqîb dikim. Yani êgo tişta qenc û baş êgo vîdyoyê wî tiştê qenc û baş û îslamî bela bikê mala ez taqîb dikim nê vanê dinê ez taqîb nakim. Em ti xebera ji xelkê nadin vê TikTokê re. Em çi Baş e, aferin ew jî baş e. Wek ew miletê xwe dihejîn em xwe wilo jî nakin. Baş e, aferin. Gelî temaşevana min got ez dixwazim tiştekî dî bêjim. Ha mesela ev maska ev saleke dinya alem ev saleke dinya alem vê dê ber devê xwe û pozê xwe û bêhvila xwe digirê. Ne wilo? Ev saleke bi vê maskayê. Heta pîrekê rût û tazî ê got teseturê nakin jî hemû kes Hemû deverê wan rot û taziya lê vê dine ber devê xwe. Got ne ev nexweşî bane, got beriya vê nexweşiyê me bigotana me ji pîrekê misilmana re me bigotana ey pîrekno xwe binuxmênin bila rûyê we xuya nekê, devê we bêhvila we xuya nekê. Lê gotivane yaw em difetisin, em îdare nakin, ma çawa me Ew hinek pîrekê çarşef hene, mese pîrekine misilmana peçe, peçekê wilo xwe de dikin. Dîsa nefesa wa zaf xweşik diçê û tê. Lê ev maska a zaf yanî nefesa mo naçê û nayê. Mese dunya alem, dunya alem vê maskê dide ber devê xwe. Got me ji bo Xwedê bigotane, ji bo Xwedê maskê bidine ber devê xwe, ey pîrekino bila zilam we nebînin. Bila zilam devê we rûyê we nebînin, devê xwe bigirin ê gotibin ew em bi ecîn wela em nakin. Mêrde ji bo Xwedê kes qebûl nedikir. Lê ha niha ji tirsa vê nexweşiyê yan jî ji tirsa cezayê pera çi dikin? Ha daîm vê dine ber devê xwe. Ne wilo? Rast e, tirs mega revî dibêjin Mesela ya mirinê tirsin, ji Xwedê natirsin. Ha mesela Di germa havînî de pîrekê bi çarşef hene xwe dinuximênin û hinek pîrek û rot û tazîne bi mînî eteka û bi tîşorta mîşorta digerin ya em ji germa biecîn. Got em ji wan re di heyra cilê fereh li xwe kin, cilê dirêj li xwe kin, xwe bigirin, xwe binuximên ya dibe em ji germa biecîn. Ka bila weke vê nexweşiyê tiştek peyde bibe. Yan dewlet bê ez ê we ceza kim. Ev pîrekê rot û tazî hemû wê xwe bigirin û xwe bi çarşefê bikin. Rast e. Belê Xwedê emrê Xwedê. Kes jê re teslîmiyetê nake lê ji tirsa nexweşiyê hemû kes qebûl dike. Wala rast e xalo. Erê. Wala rast e. Her kes nizanim wala. Dinya xera bûye, heya nemaye, dostixî nemaye. Ka dostaya kevin, ka cîrantiya kevin, ka wê berê. Erê wala. Ê de baş e min go heval. Ha xalo. Me êdî naxwe tu pirsê te nebin bi xatirê te lê belkî hinek mêvan nedî jî em wa bêne weşana zindî. Ê tamam xalo ser çavê min ahlen we sehlen mît selamî eleyûnî. Xwedê ji te razî bê. Sağ ol spas. Oxir bê. Mala te ava. Sağ ol xalo. Hevalê xortê Amedê gotiye ez her tim nexweş im. Xwe Teala şîfayê ji selametiyê ji te re bişênê. Neydi min fêm nekiriya dî. Elbedere hasret. Nizam ne pîreka ne zilama dibê selam aleykum aleykum selam. Dibê eşîm miriye. Nizam ne eşîm yanî zilama behsa jina xwe dike yan jine behsa mêrê xwe dike nizanim. Ev nav navê zilama navê pîreka ez wê jî nizanim. Û malbata wî kes bi min re naştexilê û bi zarokê min re naştexilin. Ya ji bo Belê, kerem ka. Ma devê te nîne, de bi devê xwe silavê bike. Mezina, tê weşana zindî Alo. Ya ma tu lalî, ma zimanê te nîne. Ya de bê selamu aleykum, bê çawanî, tu başî, merheba ji te re tiştekî bêje. Qet naştexlê. Alo weke lala. Ya de tiştekî bêjin. Ya wela nexweşî dibê eceba dibêjî pîsî bî. Ma ez fêm nakim. Ya insanekî jina xwe berdê nehewcê herê cem malê. Îşê malê çi pê ketiye? Ne di nîkahê de mala lazim e û ne di berdanê de. Yanî nîkah jî ne ne lazim e ku mala li wê dê bê. Bavê keçikê heq e ku keça xwe li zavê mehr bike. Çi îşê malê heye? Êdî bav nake malê dike wekîlê xwe. Ne ji bo berdanê û ne ji bo mehrê îcaba malê nake. Bavê keçikê û du şahid li wê dê hebin û zava li wê dirê bê, bêje bê min keça xwe li te înkah û tezwîc kir. Her wekî ku Xwedê Teala emr û fermana me pêk kiriye û mehra wê li ser hilqasî, zava jî bêje min qebûl kir ji te nîkaha keça te filan kesê, mehra wê li ser hilqasî her wekî ku Xwedê Teala emr û fermana me pêk kiriye û bi şadebûna va zilamê hazir temam e yanî. Ya dibê ez jî nexweş im. Xwe Teala te şîfa bike, te bi selamet bike înşallah. Yani gunhê te pê efû dibin û gunhê te nebin jî xêra te pê mezin dibe. Îdî hema sebir bike. Înşallah xêreke mezin ji te re heye. Erê niha te eziyetê dikişênî lê roja qiyametê gava tu li ser sebir kiribê roja qiyametê wê Xwedê Teala xêreke wilo mezin bidê te ev însanê saxlem ê ku ne nexweş bûn wê xweziya xwe bi te bêrin wê bê xwezî em jî wilo nexweş bane ku ev xêra mezin îro ji me re jî hatibane. Kerem ke hevalê Mêrdînî qemerayê ji min re bişêne. Lê got temaşevanê te taqîbçiyê te ne hezar bin wala ne hezar in 41 e. Tu nikarî weşana zindî bişênî. Belê îmtîhanê yanî hemû tiştê dinyayê hevalê Murad silafê miştera heye ser çavan ehlen û sehlen. Deka gelî temaşevana telîka xwe li ekranê bidin telîka xwe. Belê xweha Oznûrê moderatora ma kerem ke bişêne canî yayîna xwe. Hacı baba geldi. Hacı Kerem ke. Selamu aleyküm. Allah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehla ehla ve sela. Hûn ku dê na? Ziyaret Veysel Qıran. Ser çava ehlen ve sehlen. Serê min, ser çavê min Hacı abi. A ne hacî ma ez mala ma mala. Mala, ser serê min seyda min ê delal. Ser çav mêş ehlen ve sehlen. Serê min. Yani ne gu hema ego ya ne gu hema ego kum yani mi gu hema ego kum serê wa bê ha wa habe ne gu hacî na. Yani Seyda ne? ey hema kumik li serê wa bê bê hacî. Mala naje hacı. Ya diçine hecê mala jî diçine hecê. Lê belê dîsa hene hecê jî dîsa bi navê malatiyê nabê mala hacî. Nabêjin. Hacı mala, Hacı Seyda. Sarxala nake. Na wilo nabêjin. A neçûme hecê. Min got pirsê we hebin. Min got pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe bikin. Min got ya Seyda vega tam te ji te pirs bikim. Bêje bêje. Ya Seyda pe na Peter be ev dize kete mala me zêr mere me zîkne txayî tu evkî wan ev ka me bike wan zêrê xwe bînî ya. Ya Xwedê ji te razî gom karê şarzê bixwaze. Go go min karîbana go min zanîbana ka diz, diz kî ye dizê we kî ye min ê çûbana ji xwe re xezîne derxistibana. Ê go zanibê diza derxê ê karibê cihê xezîna jî zanibê. Ya û vir re kes nizanê ji Xwedê Teala pê ve kes nizanê. Yani mala ne îşê wa ye. Ev ne îşê mala ye. Mala nikarin va diza kes nikarê va diza derxê. Haka tu ji xwe re taqîbatê ev îşê polîsa ye. Haka polîsa derxist derxist. Ama duayê bikin bes e dua. Duayê wê me re bes e. Ha dua bo karê bike. Arê. Deka bigo. Kelîma şehadetê ji me re hûn karin bêjin kelîma şehadetê. Karê şerza ji metka xwe re ji metka xwe re bika şerza xwe. Ha kelîma şehadetê çi ya? Bêje bêje. Bêje metka xwe bika şerza. La ilahe illallah ve eşhedü en la Muhammeden Resulullah. Belê mana wê jî dizanê bêje mana wê. Mana wê Xudayê me yek e. Xudayê me yek e. Ê û ew xilas ev tenê. Dewama wê. Ondan başka ilah yoktur. Yani. Vega zanê dibê eşhedû ez bawer dikim eşhedû ez bawer dikim ji Allah pê ve tu ilah nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ya. Ji Allah pê ve ilah nînin mana ilah çi ye ilah yani ilahtî heqê Allah Teala tenê ya. Yani ilah yê ku ho emr û fermanê wî re teslîmiyetê îtaetê bike. Îlah manayê ku qanûn û nîzama emr û fermana li ser serê me çêke. Ha ev heqê qanûnçêkirinê, heqê yasamayê, heqê serbestkirinê, yasaqkirinê ji Allah tenê re ya. Em ji Allah pê ve vê wezîfê, vê heqî nadine ti kesî dî. Ev heq heqê Allah Teala tenê ye, ne heqê kesî ya. Îro qa hinek însan qanûnê Allah Teala qebûl nakin, Heqê qanûnçêkirinê didine hinek kesê dî. Îlahê sixte em wan îlahê kar dikin. Baş e sêdeyê min ê delal. De baş e dena xwe tişt nedî gon bêjin heya dena xwe xatirê wan. Sêdê me te sêde sêda. Lamê te. Ser çavan oxir vê ane û sene. Mayê Xwedê sêde min. Mayê Xwedê. Ser çavan. Yek destmêj bigire gere bi dorê ewil rûyê xwe niyetê bênê rûyê xwe bişwê ya ferz û milê xwe bişwê her du milê xwe peyre serê xwe meslekî û peyre lingê xwe. Erê. Ha, dibê zilamê min miriya û ji malbata wî kes min û zarokê min re naştexilin. Dibê ewil qey jin û mêr bi hevdu re nediştexilîn. Ajev xeyrî bûn. Ez wilo fêm dikim belkî min xelet jî fêm kiriye. De Xwe Teala rehma xwe lêkê Xwedê cihê bike cennet Xwe Teala sebrê bidê wa. Yani em bêçê Xwe Teala alîkarî we bê. Belê ana heqê mîrasê behra keça jî heye. Divê ku em behra keça jî bidine we, em rojiya xwe jî bigirin, em li me jî bikin. Mîras jî emrê Xwedê ye gotiye behra keçika bidine we, ew jî emrê Xwedê ye. Li me jî emrê Xwedê ye, rojî jî emrê Xwedê Teala ye. Divê ku em hemû pêk bînin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsınız hocam? Başın, canı de sabi, un çavan, jî başın. Başım valla deme deste de. Estağfurullah, Xwedê ji te razî bin. Tu ji ku de yî? Ez herke do bestime. Ser çavare ahlen ve sahlen ji Doğu Beyazıtê ahlen ve sahlen. Ser çavare. Ay wala tu tu ku de yî niha? Baş Xwedê ji te razî bê. Niha tu li ku de yî? Valla em İstanbul'u ne. Ha de baş e. Tî hocam? Belê ez mala me. Tê xelkekî derê hocam? Ez li Mêrdînê me, ez ji Mêrdînê me. Mardin. Mêrdînê. Ha. Mardin tey yani Mêrdîn Mardin yani. Erê ya Mardin bi Tirkî ya bi Kurmancî em Mêrdîn. Mêrdînê. Mêrdîn. Kurmancî Mêrdî. Tirkî Mardînê. Ha Mardin bi Tirkî ya. Erê. Eka kerem kem go pirs pirs pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bikem. Valla hocam ez pir rûya dûnim yani. Çima yani ava? Xewna, xewn, tu xewna dibînî. Rast e. Wala ez ji xewna fêm nakim. Ez mana xewna jî nizanim û êdî çima mo xewna dibînê hinek însan zehf dibînin hinek hindik dibînin. Nizanî nizanî na yanî mesela fikre te çi ye yanî? Xwedê ez nizanim wellahî. Wallah ez zehf ji xewna yanî tiştekî xewna ez nizanim yanî derheqê xewna de zanibûna min nîne. Yanî çima mo xewna zehf dibînî ez nizanim. Ha. Pirsine te dî Belê, min got pirsine te na wala di vê derheqê de tu fikirê min nîne. Min got ka pirsine te dî hene pirs. Cana te sab hocam. Ê ka min got ez ê pirsekê ji te kim. Kelîma şehadetê dikarê ji me re bêje kelîma şehadetê. Dizanim elhamdülillah hocam. Ka bêjim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulü. Aferin. Mana wê jî dizanê bêjim. Valla hocam zam nizanim yani. Ez bêjim Tamam ez ê bêjim selam. Ez ez bêjim yani zanim Viret dikim yani. Tamam ez ê bêjim li min guhdarî ke. Ez Ez ê bêjim. Eşhedû ez bawer dikim. Eşhedû ez bi qelbê xwe bawer dikim. Ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahekî heq tune ye. Yanî îlah zehf in, îlahê sixte û batil zehf in, lê îlahê heq yekî tenê ye ku Allah e. Yek îlah. Mana îlah çi ye? Îlah yê ku mo jê re îtaetê û teslîmiyetê ji qanûnê wî re bike. Yanî heqê îlahtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah tenê re ye. Ji Allah pê ve qanûn û nîzamê ti kesî dî qebûl nakin. Heqê qanûnçêkirinê, heqê yasamayê, heqê emirkirin û fermankirinê, heqê serbestkirina tişna û yasaxkirina tişna em nadine ti kesî. Îllallah jî Allah pê va. Û dîsa we eşhedû enne Muhammed Resulullah ez bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye pêxemberê wî ye. Rast e hocam. Rast e. Belê. Teşekkür dikim. Ê de baş e. Ê de baş e mala te va ser çavar hatî vê weşana me ya zindî. Emrek te heye hocam. Ya Xwedê ji te razî bê. Ser çavar hocam. Oxir bê ser çavar ehlen ve sehlen. Belê xwa Zeynebê pirs ji me kiriya gotiye tu çima bersiva min nadê wella min bersiva te yanî min pirsa te nedîtê li qusûrê nemêzêne. Yanî te tu pirs nekiriya. De baş e. Na haydi oxir bê. Hocam emrek te heye ez diçim. Na Xwedê ji te razî be. Oxir bê ser çavan. Ser çavan. Belê. Kelîma şehadetê Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlah nînin, tu îlahê heq nînin. Îlahê heq yekî bi tenê ku Allah e û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye. Belê. Dibê perê min hene min ne ji bo tîcaretê hilandine min got belkî wextekî lazim bike ma zikat lê dikeve an na belê zikat lê dikeve tu perê xwe tu ji bo çi jî hilênê Zekat lê dikeve. Ha. Zekat ne ji xwe mo pera dihilênê mo dibê wê wextekî lazim bikê. Erê. Ha zekat lê dikeve. Ya di İslamê de qendîl hene. Kîjan qendîl? Ya şeva qedrê û ya mi'racê û ya şeva beraatê. Erê. Heya. Belê belê ser çavan e. Yekî gotiye ma tu Ebdulhelîm nas dikê. Kîjan Ebdulhelîm ne nizanim. Nizam tu behsa kîjan Ebdulhelîmî dikê. Ê tamam ma İslam ma ne ji Kur'an û hedîsê ma qey hedîs ziddî Kur'anê ne. Hedîsê ku pêxember gotibin ew jî tu mecbûrî biya wa bikê. Hedîsê pêxember aleyhissalatu vesselam ma qey şteqaliyê min û te ne. Tişta ku pêxember gotibê rast pêxember gotibê tu mecbûrî wa jî qebûl bikê. İslam bê Kur'an û bê hedîsê nabê. Erê. Ya di Kur'anê de gelek tişt derbas nabin. Ma îdî hema her tiştê ku di Kur'anê de ne borî bê, îdî em qebûl nakin. Tiştine hene Xwedê di Kur'anê de ji me re gotina û tiştine jî hene Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re wehî şiyandiya di xewnê de yan wehî şiyandiya avête ser qelbê wî yan wehî jê re şiyandiye bi riya Cebraîl ji Kur'anê. Yanî sê şeklê Kur'anê hene. Yanî wehyê hene. Wehya ku tê xwendin weke vê Quranê û wehya ku nayê xwendin ku tavêje ser qelb yan di xewnê de jê re dibêje. Ha tu mecbûrî miho wa jî qebûl bikê ha. Di Quranê de nîne lê di Quranê de nabêje. Ne ku mana ku di Quranê de tune bî em ê red bikin em ê înkar bikin. Gelî temaşevan em ê li vê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Niyeta cenabetiyê tê bê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim. Ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bike û tiştekî dî nîne. Belê belê. Erê rast e. Gelî temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hmm.